Çîroka guhertina karakter. Rojek rojan, rehmel dê bavê me haziran û guhdaran. Rojekê padîşê ji wezîrê xwe pirsiye. Gotiye, mabiya te perwerde mühîm e ya jî karakter? Wezîr gotiye, helbet karakter mühîmtir e, ez xulam. Padîşê rabûye, delal li çar hawilê welat belav kiriye. Gotiye, kîka nibe pisîkê perwerde bike vê fêrî karkirinê bike, ez ê kîsekî hezar zêrî bidimê. Piştî demekê yek derxistina huzûra padîşê. Padîşê jê pirsiye, ez dixwazim tu pisîkekî wek garsonekî fêrî servîskirinê bikî. Divê pisîk bi tepsiyekê servîsê bike. Ji bo karekî wiha ji te ra çi qas wext lazim e? Mêrik gotiye, ji min ra 6 meh lazim e. Di 6 mehan de ez kanim pisîkekê fêrî vî karî bikim. Piştî 6 mehan mêrik derxistina huzûra padîşê. Padîşê gotiye, te fêr kir? Mêrik gotiye, belê min fêr kir padîşayê min. Erkanê qesrê top bûne. Pisîk temsîka wê di dest da, dest bi servîsê kiriye. Gava tam hatiye ber wezîr, padîşê dîsa ji wezîr pirsiye, perwerde mühîm e ya jî karakter? Wezîr berî bersiva padîşê bide, mişkê di bêrîka xwe de derxistiye daniye erdê. Çavê pisîkê çer bi mişk ketiye, di cî da tepsîk avêtiye û daye 2 mişk. Wezîr bersiva paşê daye, gotiye, karakter mühîm e, ez xulam. Çîroka me çû diyaran, rehmel dê bavê me haziran û guhdaran.